Kongreyê siyemîn yê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê nêzîk dibe û amadekariyên kongre berdewam in û beriya çend rojan jî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê biryara vegerandina du partiyên dûrxistî ji bo nav refên xwe derxist û du partî û encûmeneke siyasî jî tevlî wê bû. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Fêsal Yûsif ji ARKê re ragihand ku niha hejmara partiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bûne 11 partî û aliyên siyasî ku encûmenê di civîna xwe ya vê dawiyê de biryara vegerandina her du partiyên dûrxistî anku Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî û Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehdê pesend kir. Her wiha biryara tevlîkirina her du partiyên Çapa Kurdistanê û Çapa Demokrata Kurd erê kir. Her wiha Encûmena Êzîdiyan ku ew jî yekîneyeke siyasî ye di wê civînê de amade bibû. Wî endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ji ARKê re ragihand ku daxwazên şeş partiyên siyasî li ber destê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ne û beriya lidarxistina kongreyê wî biryar li ser tevlîbûn yan jî redkirina wan bê dayîn. Partiyên endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ev in, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê, Partiya Demokrata Pêşvero a Kurd li Sûriyê, Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê, Partiya Niştîmaniya Kurd li Sûriyê, Partiya Wekheviya Kurd li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehdê, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, Partiya Çep a Kurdistanî, Partiya Çep a Demokrata Kurd li Sûriyê. Encûmena Êzîdî ku ew jî aliyeke siyasî ye û berî niha tevlî encûmenê bûbû lê tevlî civînên encûmenê nedibû. Wê pênc endamên wê di Kongreyê Sêyemîn yê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê de amade bibin.